Ev kare wekî hîn bînin karê taksîdêrmî ye wekî mistelehê erebî tehnît yan mumya kirin. Ev teqrîben sê salek em vî karî dikin û yekem car li Duhok ev kare tête dîtin û diyar kirin. Heseb dîv xîbret mînît ekîd piçekê bi zehmet e bes ne bi wî şiklî. Bes têra xwe te'ba heye. Em hemî cure dikin û newera çê dikin ji biçîk û mezin hemî. Çi muşkile me nîne. Kesekî heywanek hebet wekî bijî min dele li malê jî bitin defî bimirit em şên bû çêkin. Tiştekî etiyad ya tabiî ya. Em gele cure digiya newret heyîn yanî nayê hesabê. Heta yet mistewrit, heta yet manteqê kiteka kêm, heta yet Iraqê bidat. Bes ev tê Iraqê ji da hicret ketin yanî ev êştî cinûbê Iraqê, Basra, Amara, Nasiriye, Necef evan manteqa. Hesab me manteqa me dîf melvêrê vekirî bihayê wan gelekê guncaye. Yani heke tu muqarne bike gel ji derve û vî şolê ilmî û şolekê paqij û ev gelekê guncaye. Yê minasib e. Me hey ji 20 dolara heta 4500 dolara jî. Hesab new'iya heywanê dimînet. Ev madde jî taban madde tibbî ne, madde ilmî ne. Kar tên bo taksîdêrmî. Ev şêre Efrîqî ye û îstîrat kiriye. Yê mezreane wekî etmirit em tehnît dikin. Şêwekî elmî. Bihayê wî me erd kir 45 wereqe. Bes em dê sehkên ku xelkê me bila wekî dibêjin xwe fêlî vê karê hene biket û bikete di malê xwe de em misteedîn hêj guncayîtir jî bo hesab bikîn.